Navê min Mizafer e. Ez ji wilayeta Batmanê ji qeza Qozlix ji gundê Celdeka me. Yaşê min jî 67 sal e. Bi tirkî jî 1949 doğumlî me. Eva min xwe da naskirinê ez ê çîroka bêjim ji bo ku tu jî bizanbî çîrokê min çû kwê derê. Ewilî em ê çîroka Elî bêjin. Elî çi kes e? Elî di birayê wî hebûn, Elî birayê piçûk bû. Îca ewil zengîn bûn, paşîkê duruma wan nexweş bû û feqîr bû, tiştek ji wan re nema. Ma kerekî wan û conegekî wan û gîskekî wan. Lê belê gereka me'lim jî zanibe conege û gîsk û ker çi be gere ew ji wan bizanbe ji bo ku dîqata yî bikişîne. Ev man ku ji duruma dinyayê feqîr bûn, birayê mezin got heya ka gîskê ez ê bibim herim çarşiyê bifiroşim, ez ê ji me re bidim bi hinekî eşya, xwarin, marin, nan, zewade û ez ê bînim werim. Gîskê bir û çû de îca heft birayê hev hebûn cihû bûn. Heft birayê hev hebûn cihû bûn. Evana jî çi kir? Evana jî xweyê mixaza bûn, zengîn bûn, xweyê markêta bûn. Wî wextî ji markêta re digotin mixaze. Îca ev her heft cihû birayê hev bûn, dîtin ku ew meriv hat, wayê gîskek pê re ye. Ji hev re gotin em ê herne pêşî yekoyeko, em ê jê re bêjin tu wî dîkî nafiroşî. Çika em gîskê wî buhayê dîkekî jê nasîn, em ê gîsk pê bikin dîk. Çûne pêşiyê yekî got kirî bi xêr hatî, çewayî başî got tu wî dîkê xwe nafiroşî got kuro dîkê çi got gîskê. Hûn bala te neket got xelk te bikene got te dîk aniye te dibî gîskê. Qederek çû birayê dijî gîştê got kirî got tu dîkê xwe nafiroşî qederek çû ê dijî got tu dîkê xwe nafiroşî ew jî kete şibê got la belkî ez yaniş bim. Werhasil ev her heft bira vî dîkî buhayê gîskekî jê kirîn. Jê kirîn hate malê înca ewî xwe bi birayê xwe re xeyîdan got ya we dîk dayê min dibên gîske filan. Got neyse Elî got bi Xwedê hineka birayê min xapandiye de ka çika çawa çêdibe. Got çend roj ma birayê din ê înca rabû conege bir. Conege bir dîsa ew her heft cihû çav pê ketin gotin em ê herin ji conegê re bêjin gîskê ka tu vî gîskî nafiroşî çika em vî conegeyî buhayê gîskekî jê nastînin. Ew jî lê da çû dîsa çûne pêşiyê ev înca birayê nîvî ye got kirî bi xêr hatî tu wî gîskî nafiroşî got kuro conegeyê gîskê çi? Wer hesûb got xelk te bikene kuro gîske felan qederekî çû ê din hat gîştê ewî jî got gîsk ewî jî got gîsk. Ew jî kete şubê got wela qê atiya dîk e belkî birayê min dîk anîbe belkî ê wî jî dîk be wela dibe ê min gîsk be. Ew jî rabû wî conegeyî firot bi buhayê gîskekî da wan her heft ciwa. Wî jî jê stand. Ku jê standin Rabû hat ew ji xwe xeyîdan bi birayê xwe re got ya û got hûn hûn gîsk didine min hûn dibê conegê ye. Ha got Xwedê ev hinek vî birayê min jî xapand. Ma haşa kereka wan ma Elî jî rabû çawa kir? Elî jî gazî jina xwe kir. Sê heb zêrê wî hebûn. Elî got jinê got ha got ka tu îro van her sê zêra bide min û ez ê herme bajêr. Got tê çi bikî? Got ji min re lazim e. Jina wî her sê zêra dayê, her sê zêrê xwe xiste berîka xwe û berê xwe da bajêr. Ev cihû dîsa çav pê ketin gotin wila wa birayê wan î piçûk hat. Kerekî zaf delal aniye lê em herne pêşiyê çika em ji wî kerî re bên tu vî daişkî nafiroşî em buhayê daişkekê vî kerî jê nastîn. Vane ker îdî nikan ker ker e nikarin bikin tiştek. Ancax bikin daişik. Got tu vî daişkî nafiroşî got law got her kes nikare vî kerî bikire. Got çawa her kes nikare got. Got ne ê zaf zengîn bin got nikarin vî kerî bikirin. Got çawa nikarin? Înca her sê zêrê ku ji jina xwe standiye bê mane xistiye qûna kerê xwe. Înca got tepekî li qûna kerê xist û got zêrek ji qûna kerê kete erdê. Got hilanî paqij kir got çika lê birin got evan cuwa lê rê pane cû mal nas dikin. Zêrê reşandiye zêrê xas e. Got çi ye? Got got ev kerê min got rojê got odakî tijî zê yanî salê odakî zêr dike. Çawa got wisa? Got her hefte li hev û nêrên got herab Xwedê ev ji mixazê me çêtir e ji markêtê me. Em çawa bikin got ka bi fiyeta wî çiqas e bêje em zengîn in. Got fiyeta wî got ancax heft heb mixaze hê heqî bi zor derdixin. Got Elî bin Nehefa her heft mixazê xwe bazar kirin li hev kirin Û wan her heft mixazê xwe teslîmî Elî kirin, dewrî wî kirin, Elî jî vî kerî da wan. Elî got zanî hûn ê çawa bikin? Got belê. Got ez ê bi we re werim ji bo wî hûn bi hev re xayîntî nekin. Ez ê ji we re têxime odakê. Em ê êmê wî û ava wî deyne berî, derî wî biqefêlin heta heftiyekî gere yek ji we jî nê derî veneke. Gava heftiya wî qediya hûn ê werin derî vekin ode tije zêr e hûn ê ji xwe li hev payî kin. Ê got baş e. Got birine ber derî û Elî li ber derî ji wextê ku wî wê bixe xênî got ewsa tepek jî lê xist got zêrek ji qûna kêrê kete erdê got ew cihû birayê mezin hilanî pane êdî bûye malê wan. Got ew jî lê rênd wî zêrî paqij kir xiste berîka xwe got wela bila ev ji min re be. Got bê mane dûva kêrê hilda li qûna wî rênd pane hebek maye ew jî di qûna kêrê de xuya ye. Got bi Xwedê tije ye. Xizna axurê derî lê girtin êmîk dayîne berî heta heftiya wî qediya. Heft rojê wî qediya her heft bira bi hev ra lê xistin çûn wê herin derî vekin. Çûn gava derî vekin ku ker heşk bûye, piştejêr bûye, bê av maye û pî wî hevraz bûne bi derî va nalî wî xuya inca di terka derî da lê derhind bê wa ode tijî kiriye zêr. Gava dav dan derî vekir ji zêrek pêştir tine nav rêxa wî da û ker heşk bû. Evan her heft bira go bira go go rabe wellehî go gerem Elî bikujin go ewî mala me xere kiriye go vê heftiyê vêga mixazê me maf kiriye Elî jî bi mixazê wan ketiye nîv firotiye tev ji xwe re kiriye ew. Û Elî li malê rûniştiye lê Elî zane wê heftiyê heftiya wî ye zane wê wernê. Elî jî gazî jina xwe kir guha jinê guha di heb kêvlûşkê kûvî girtiye. Di hebê di rengekî da kêvlûşkek daye destê jina xwe yek jî biriye xwe li dera ha veşartiye mesela li ber vê bendê da veşartiye. Jina xwe re got wê vêga werin baltê wan bi wan re ne û bêje ka bisekin ku îşê we bi Elî hebe ez ê bişîn me pay qasida sivik vêga wê here gazî kê. Kêvlûşkê li ber çavê wan berde ji xwe el te derêm. Gava te kêvlûşk berda kêvlûşk bi qelb ez ê adim min re ye ez ê bêm çika ez heftîkî ji vê kêvlûşkê wan naxapîm. Ew jî got baş e. Got rabû çû got ka Elî ka Elî got wela Elî çûye cot cotê wî jî heye saetekê dûr e. Lê ku îşê we ecele be ez ê vêga qasida sivik şîn me pey. Firek av karî ji min re bî. Got ez ê qasida sivik şîn me pey wê vêga here gazî kir. Elî jî lê derê wextê ku jinikê kêvûşkê berda kêvûşk reviya kêvûşka kûvê wêga çû qelibî. Got Elî hat kêvûşka nê pê re hat da destê jina xwe jina yî bir xênî xiste qefesa yî girê da. Û lê rind ku cihû hin hûn û sis û cevra got wellahî ê me jî pismamê me hinek li Stenbolê ne hinek li Enqere ne hinek zam li kurê ne. Bila qasida sê bişîn me bide me em ê mektûbekê yaz ki bixina sûyê em ê bişîn bila here. Wê ji eqrebayê me ji me re bişîn bi Xwedê. Elî zaf bi kêrî tişta tê. Elî lê rind ku belê ew ka wan çû ser kêvrûşkê got gelî bira got min sah kiriye kera we hişk bûye bila canê we sax be. Belkî ê mêmê wî hindik be ya zaf xwaribe ava wî hindik be felan. Bila serê we sax be got wela pa mirî em çawa bikin ê gelo got we xêr e. Got bi Xwedê mîro hewcê te bûne. Got wela hema qasida min î sivik û namûs ne tê de û hatine çi ez ê îşê we rast kim. Çimku got qasida min î sivik got hinek pismamê min ew kê min li Anqara li wan de re hene ma ez wêga mektûb yas dikim dixim stûyê wî û got wêga dibe. Got ji min re tişta tîne. Ê got wela em jî hatine qasida sivik. Got kirî goha gola ku ne hûn bûna min qasida sivik nedida we. Lê belê hema aş qasida sivik hûn hatine ji bo we her heft bira em ê hebûnê ne aş werin. Kêvrûşka kûvî da wan û Elî wê heftî jî bi malê wan kir tiştê ku nîvbuha difiroşe ji xwe re hema dibê ez xelas kim ji xwe. Ewana jî rabû sê mektûb yaz kirin xistine nava ewkekî pêçan û xistine stûyê ewkê girê dan kêvrûşkê. Yek nivisandine ji pismamê xwe Stenbolê re, yek ji ê Îzmîrê re, yek ji ê Enqere re. Ku hevqas zêr ji me re bişînin, wela dûrima me nexweş bû, me mixazê xwe firotiye, hal meseleyê me ev e. Kêvrûşkê berdan, kêvrûşk çû pa, kêvrûşkî dîtê, kêvrûşk çû ji xwe çû çolê va çû. Heftiya wan qediya, kêvrûşka wan nehat, dîsa raştine baltê xwe got wellehî em ê herin, Lo heyra Elî nizam çawa diya me bike ku em êdî îfade ji Elî bigirin ku ne bê îfade em Elî bikujin. Elî zane wê wernê. Elî jî got ha jinê ye got çi ye? Got jinê got bêje wele Elî çûye cot lê cotê wî dûr e. Ez ê vêga na got bêje Elî wa li xênî rûniştiye. Ji xwe wê bên ez ê bim heyra ka bisekin xwarina xwe bixwin filan hêja ji xwe hûn ê min bikujin ez naçim. Kêreke a wiha mezin daniye ser masê û çûye teêleka pes ê dewara ev teêl ev ê ku xwîn tê de ne. Kiriye aniye daniye malê jina xwe re gotiye li qirika xwe bipêçe potik da. Lê ez ê wê kêrê bidime ser qirika te, ez ê min rabe xwarin çêke. Di beriyê de jî xwarina wan hazir dike. Goşt û birinc û savar û kanî, kebab û çi çêdike ji wan re. Dibê ez ê vê min rabe xwarin bide, ji kirî vê min re bîne. Tu jî bêje tiştek di mala te de tune û hema tu dibî xwarin, ez ê çi xwarin bînim? Bê ez ranabim, ez ê mexsûs li qehafa wan. Ez ê te bavêjime erdê ji xwe ji wan be ez serê te jêkim. Ez ê kêrkê bidime wî, ew kî bibirim bila piçike xwîn wê jê were, tu jî xwe li mirîtî deyne. Ez ê bêm deqakî li ba wan rûnêm, ez ê dîsa rajime kêrkê. Ez ê bêm kêrkê çawa te wî mirandiye wisa wî sax jî bike, hingê rabe hema zû zû ke xwe pêşe û here na malê xwarin mana wan zû bîne were. Çika ez vê heftiyê jî bi kêrkê wan naxebîm belkî ew jî serê jinê xwe jê kin. Ê got baş e. Werhasil hatin got here ka bisekin ji xwe ez naçim hûn ê min bikujin ji xwe ez li vê derê me ka em xwarina we jî bidine we. Ê got ne neyse ji xwe me xwarina xwe ji xwe ji xwe me yî bikujin. Got jinê re bihere filan xwarinî bîne. Oho got gû di mala te tune got tu dibî here filan xwarinî bîne. Ez nayînim got. Got tu nayînî ama raşt e. Kêrê ser masê hilanî û jina xwe avête erdê. Û da wî ew kî birî piçike xwîn jê hat. Cihû jî lê dirên lê rê din xwîn jî jê çû. Ji xwe bi dilê ciwan xweş bû ku jina xwe bikuje. Got ji xwe me yî jî bikuje wê malê xwe jê bistîne. Û qederkekî ma weka nîv weka deqakî filan kêrkê dîsa hilanî bir danî ser stûyê got kêrkê çawa te mirandiye sax jî bike. Got jinika hema zû zûka rabû got hema xwe awsa pêça û çû nav malê got wan ewka stûyê xwe kir paqij kir û got nanê wan danî ser tepsiyê ji xwe hazir bû û got anî danî ber wan zebzê wan xwarina wan tiştê wan got tev wêga anî got çû hal hevrê got yaw ev çiqa îş bi vî diqedin. Wa xwedê wekîlê jinê me jî bi xebera me nake. Wellahî got ji xwe li here ji xwe kîngê me mî bikujin çika em vê hefteyê ji wî berdin ka çawa ye. Elî lê rên ku wela nerm bûn ku belê dilê wan bi kêrkê ve ye. Got kirî got ha got min seh kiriye ew qasa we yî sivik çûye û nehatiye belkî we benkî dirêj çêkiribe li kemekê li deviyek tiştekê eliqî be belkî li cîkî mabe got welleh dibe dibe. Gelo we xêr e got hema Got namûs xaric û kêrka min xaric, got hûn hatibine çi got ez ji we re sekinî min got hûn dibînin got jina min xebera min nekir got ku ne ji tirsa kêrkê me bi xebera min nake got. Ê got hera bi xwedê ê me jî jinê me bi xebera me nakin ka tu kêrkê bidî me baş e. Ê got wela kirî ne hûn bûna min nedida lê belê hera xwe ji xwe re kêrk. Got kêrkê jî da wan. Kêrkê da wan got rabûn çûn birayê mezin got hera bi xwedê dora min e. Ez ê mezin im. Got, birayê mezin çû, got, hê nîvro bû, got, çû, got, gazî jina xwe kir, got, jinê, jinê, got, çi ye, got, rabe, got, ji min re filan xwarinî bîne. Wê, got, tu dî bûyî, man bîne, ew xwarin ka heye? Oho, got min devê te û bavê te nizam çawa kiriye? Û got jina xwe avête erdê û kêrikê da zangeroka jinikê. Got stûyê wê birî û got çû qederek rûnişt ma. Got hat kêrikê danî ser stûyê got kêrikê çawa te mirandiye wisa sax jî bike pa kêrik sax dike. Got jina xwe şer jî jina xwe kuşt. Got ew ma bêjin got wey wey got welehî Elî di diya min gaye lê Xwedê ez jî ez ê diya birayê xwe bim. Bila ew jî min bêjin. Got ew jî da êdin ew jî jina xwe kuşt ew ê dijî kuşt ew ê dijî kuşt got her hefta jî serê jinê xwe jê kir. Got her heft jî mane bêjin got birayê piçûk got Xwedê mala we mîrat kir got me ji hev re negot heta me tev serê jinê xwe jê kir. Lê rabine men lê Elî di diya me ku te ku vê neqlê Elî çi bêje ku êdî em em guhê xwe bidin Elî ku em Elî di cî de nekujin. Ev car son e êdî hew Elî dikare me bixapîne got dîsa Elî wê heftî ew kê wan kir lê zane ku heftiya wan hat wê werin. Got Elî gazî jina xwe kir. Got jinê got ha got jinê rabe here nanê xwe û ava xwe heftiyekê hilîne Here têkeve kadîna kayê xwe di nava kayê de veşêre bila gundî jî cînarê te jî nizanin te li kurî. Te heta heftîkî tu ji wir dernê. Çika heta ez awakî bîn me serê wan. Ê got bila be jinik nanê xwe ava xwe layîn çû kete kadînê ewî xwe di wir de veşart. Elî jî rabû çawa kir Elî jî rû mûyê xwe kur kir paqij kir xwe ew kir. Simbêlê xwe tiştê xwe jê kir. Û hine boyax moyax li xwe xist û destek ji lê jina xwe li xwe kir û got xwe awsa pimpiçand û li devê dîrî got darikek hilanî a Elî jî got ji xwe re awsa bi darik li hev dixe yanî xwe xistiye şikirê jina xwe. Lê reng ku cû ji wir de hatin got wela hatin bi Xwedê waye. Got her heft cû hatin barê got jina kirî bê Elî jina kirî bê Elî bi Elîyê xwe xistiye şûna wî. Got ha kirî got ka kirî bê Elî Got mala min bi heyran be, emrê we jî bi qurban be. Got wela kirîvê Elî çû aşê ketiye bîra aş xeniqiye, miriye. Çawa miriye? Got wela miriye. Ê got wela ne mirîbû ez ji xwe me îro wî geber kira. Lê bi Xwedê me te ji xwe re bir. Got eman zeman wê xelk cînarê me bêjin ev hê du rojê kirîvê Elî neqediya ev çi zû jina wî mêr kir, girî ka bisekinin heftiyê bila heftiyêkan biqede falan. Got na bi Xwedê em ê te bibin. Çimkû got meselê jinê xwe jê. Ê got baş. Rabû Elî birin. Elî bi xwe re birin. Birayê mezin got Xwedê me ewil serê jina xwe jê kiriye. Ez ê ewilî wî bime mala xwe. Got jina Elî bir û çû malê. Got hê nîvro got daw li Elî kir. Li jinkê kir. Daw li jinkê kir. Got Elî jê re got wisa pa xwe ponijandî xwestiye Şiklê jina xwe lê xencerek ji ser tazîtiyê girê daye. Got bi Xwedê got hergav got Elî cilê xwe ji xwe dikir got hê gazî min dikir. Got tu çi nabe got rabû cû cilê xwe ji xwe kir. Got were got bi Xwedê got ez pirî ji çava ditirsim got Elî hergav kevnik li çavê xwe girê dida got ez hê diçûme barê got ma ez ê kevnik li çavê xwe girê dim. Got kevnik li çavê xwe girê da got Elî xencera xwe danayî li serî sekînî got Got li nava kezebê de got birayê mezin kuşt û got xwîn û mûrayî paqij kir got wî bir û çû axurê de veşart û got Elî mal wirê mal wirê got birayê din roja din hat ewî wî bir wer hasil li wî jî wisa kir her hefta jî bi wî awayî kuşt. Her hefta jî bi wî awayî kuşt û çîroka min çû nav dal û deviya û rehme li dê û bavê me hemiya. Eva ev çîrok xilas ka bigire ev.